Li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo mirovekî astengdar bi navê Mehmûd ku li gel malbata xwe ji bajarê Şamê koçberî Qamişlo bûye, bala xelkê bi dengê xwe yî zelal û nazik kişandiye. Mehmûd bavê du zarokan e û di xaniyekî kirê de ye. Debara jiyana xwe ji çûna dawet û şahiyan peyda dike. Çimkî rewşa wî taybet e, ew bi bisikilêtekî taybet diçe û tê. Rast e Mehmûd Es'ed mirovek e her du lingên wî pûç bûne, lê wî bi dengê xwe yî xweş bala xelkê kişandiye. Û hezkerên wî çêbûne di riya konsêrt û şahiyan re debara jiyana xwe û malbata xwe ya ji çar kesan dike. Ez li li Şamê bûm, bastê min hebûn. Gelekî jiyana min xweş bû li wê dekê û gelekî ez kêfxweş bûm. Piştî wê ez koçber bûm hatim Qamişlo. Min heyata min wilo yanî adî bû. Piştî wê şebab min hesiyan min birin dawetna hefelena. Xelkên taxa ku Mehmûd lê dijî pir jê hez dikin û dema ku bixwazê biçê deverekê cîranê wî wî hildigirin û datînine ser biskilêt û li vegerê jî dibine alîkar heta derbasî mala xwe bibe. Mehmûd ji dengê xwe re dengekî gelkî bi şewat tenas kir. Xwedê cîran gava Mehmûd dire şixulê xwe ew karekî dike tişkî ji dixwaze ji malê derkeve dişîne dûmê gez ne li malê bim dişin cîrankî dûm em cîran giş em radijênê em dadî ser pisîrê dîvîne heya dire karekî xwe dike ew tişkî xwe dike vedigere malê te nas kir Mehmûd me roj civata wî têr nabe bi rastî. Mehmûd li şahiyan distrê lê helbest û awazan jî ji stranên xwe re datînê. Ta niha 15 stran belav kirine. Lê çimkî jêdera wî ya aborî zeîf e, tenê bi alîkariya dostekî sê stran tomar kirine. Şixulê 15 stranê min hebûn. Min dixwest ez stranê xwe daxînim serê stûhata de, stûdyata de. Bes min nikarîbû, madiya min tune bû ku ez daxînim. Camerkî xwe da ber min. Bi me hisiya gelekî kêfa ji min hat û kêfa min jî jêr hat bi rastî. Elî Omer Elî Omer xwe da ber min sê stran ji min çêkirin. Her sê stran ji min wezand û ana ji min du stranê din jî cahez kirine û ew ê ji min ser hesabê xwe ji min biwezîne û ji min çêke înşallah. Mehmûd bi jiyana xwe razî ye, lê hêviya wî ew e ku pereyên wî hebin û karibe erebokekê li ber mala xwe rawestîne û qirûqehfan li ser bifiroşê ta ku debara jiyana xwe jê derînê çimkî şahî û ahing ne her gav hene. Çima tu nayê?